Ev pîrejinên he ji bo jiyan û leşsaxiya xwe rahênan û werzişê dikin. Şîreta min ji bo pîrejinên din ew e ku hewlên xwe yên herî baş bikin û nebêjin êdî dem borî ye. Ne şert e çunke tu pîrejin î xwe ji jiyanê qut key. Pêwîst e hişyar bî û diyar bikey ku tu dapîreka pir bi hêvî û zindî yî. Li gundewarê paytexta Başûrê Efrîqa Johannesburg ev jinên temen 75 heta 80 salî ji bo leşsaxiya xwe dijî êş û azar û jana pîratiyê werzişê dikin. Hinek ji wan neviyên xwe xwedî dikin û karê nav malê dikin. Me hizir kir ku werziş ji wan re baş e û dê alîkariya wan bike da laşê wan nermtir be, baştir bifikirin û gênçtir bimînin. Ev yeke berî pênc sala dest pê kir bi programeka rahênanê ya taybet li yaneyê. Em li vir werzişê dikin û ji bo dapîrê me jî balkêş bû. Ewan lepikên min dîtin û taqî kirin û ji wê demê ve dest pê kirin û hîna jî berdewam in. Ev werzişe gelek serkeftî bî û diyar e dest bo destî digere. Ez 80 salî me lê hest dikim 16 salî me. Werzişa boksanê ji bo her kesekî baş e lê her wesa wekî çareseriyekê ye ji bo xanima Cirmîna Malolêka ya temen 76 salî ku nexweşiya şêrpencê girtiye. Ew dibêjit ku hêviyekê ji bo paşeroja wê çêdike. Vê yaneyê gelek harîkariya min kir di nexweşiya min de. Wexta min dest pê kir pêt min gelek têşan û werim tin. Ji dema ez diçime werzişgehê ez baştir im. Berê jî li gel min û çûkên min têşan lê yaneyê pitir harîkariya min kir. Ew kesên bi temen lez saxtir dibin û baştir bergiriyê ji xwe dikin. Rahêner dibêjin ev yeke gencan jî han dide ji bo saxlemiyeka baştir li temenekê biçûk de.